Îro ji ber axiftin înan û birnê gelek keçikên paqij, gelek jinên paqij, gelek gencên paqij, zalimên paqij têne kuştin. Îro ji ber axiftin înan û birnê fitna û fesadî dikevin êv mala xelkê de, jin û mêr lêk dikevine, êk dû diberdine, mala xelkê xirab bitin. Îro ji ber axiftin înan û birnê hin însanên paqij navê wa pîs derdikevin memleketa de. Resûlê Xwedê eleyhî selatu we selam derheqê va mirova de çi dibêjitin? Bêje la yedxulul cennete nemmamun, ew kesên nemîmetiyê bikitin, axiftinê bibit û bînitin, ev naçin cennetê. Dibêje ewilî ev însanê hûlê yê çin cehnmê de ezabê xwe bînin, piştî wê Xwedê Teala bivê efû bike, efû nekitin ew keyfa xwe ye. Lê ewilî ev însanê vê tiştê bikin, bêje ew ê çin cehnmê de. Îro hin însan wek mêşa reş lê hatine. Mêşa reş çi dikitin siharê heta êvarî 24 saeta. Kî dê pîsatî hebitin çi ser wê pîsatiyê xwarina xwe dixwit û vedixwitin û li çitin. Hine însan jî eynî welê ne. 24 saeta yê rînin mala xwe de, cêh teziya de, memleket de, sûkê de, li dera yê rînine behsa xelkê kin. Yê mala xwe de rînin, jinik bin zalan bin ferq nakitin. Wala keça filan kesê hû kiriye, kurê filan kesê hû kiriye, bîka filan kesê hû kiriye. Yaw tu veke mala xwe ewil, mala te bi xwe xwe de hezar kêmasî û qusîrê heyîn, tê çî behsa xelkê kî, tê behsa fihlê xelkê kî, tê behsa eybê xelkê kî. Dîsa Pêxember eleyhî selatu we selam hedîskê de dibêjitin, Kefa bîlmer'î îthmen en yuhaddîse bi kullî ma semi'a. Bêje ew tiştên însan seh bikitin û biçin êv xelkê de bilav bikitin bo xelkê bêjitin, ew guneh jê re bes e dibêjitin. Nexwe lazim e me haş xwe hebit, tişta ku hema em seh bike em çî bo xelkê dibêjî ha te filan tişt çêbiye te seh kiriye. Te hê bi xwe xwe nizanî ew tişt rast e, vir e, çi tişt e, te jî ji hina seh kiriye tu çû tu li çî bo hina dibêjî. Ew ji te re bî guneh. Lazim e tu eseya wê bizanî. Welew kî tu eseya wê tiştê bizanî jî rast jî bitin, heger eybê hina bitin, kêrnayê tu bêjî. Kêrnayê tu qusîrê wa bêjî. Ew dibi xeybet. Heger ew tişt rast bit. Heger ew tişt ne rast bitin, bi bêbextî, bi vir. Umer bin Abdulaziz rehma Xwedê lê bitin, xelîfe gê ummetê ye ew jî ji milê dêve bitin neviyê Îmamê Umer. Roj gê êk tê nik, zalamik tê nik, bêje ey xelîfe filan kesê hû kiriye û behsa qusîrê yekê dikitin. Xelîfe dibêje gê gotina te xilas, bêje belê. Bêje în kunte sadiqen, bêje heger ev tiştên te gotî derheqê wê însanî de rast bit, tu dikevî bin vê hedîsa pêxember de, ew kesên nemîmetiyê bikitin naçin cennetê dibêjitin nemamî dibêjitin. Bêje în kunte kadîben heger ev gotinê te gotî vir bin derheqê wê însanî de, tu dikevî bin ayeta Xwedê Teala Ezze we Celle de, ew jî ev ayet e, Ya eyyuhellezîne âmenû în câekum fâsiqun binebein fetebeyenû, ey ew kesê îman înandî. Êk fasiq bê bo hewa xeberkê bêje tiştkê bêjitin, bêje pirs bikin, ko vekin eseya wê rast e han ne rast e. Han jî vekin ev gotina ji hewa re gotî fasiq in, ew gotin xelet e, han rast e. Pê bikevin, cih de neçin, bilav nekin. Xelîfe dibêje gê heger tu te vir kiribit, tu dikevî bin vê ayetê de dibêje tu fasiq î. Bêjitin ez here ji vê dê carekî tu vê xeletiyê bikî, ez ê cezayî bide te. Zalim serê xwe şorit kitin, bêje xelîfe el efû, min efû bike, min tûbe ye, hêdî ez vê xeletiya henê nakim. Nexwe werin birayên ezîz, xwahên delal, diyên me, babên me, mirovên me, ey gelek însan ne jinik tenê. Ne em bû jinga tirin, em bû zalama jî dibê. Çunku hin zalim îro hene jinga xirabtir in. Werin em jî bêjî ya Rabbî me efû, me tûbe ye. Hêdî em carek dî vê xeletiyê nakîne, em ê haş ezmanê xwe hebîne. Min goya hin zalim hene jinga xirabtir in. Erê wellahî welê ye. Dema em îro dibêjî xeybet, dedîqodû, eniza fitne, fesadî dibêjin jin. Tamam jinik çêdibitin hinik gelek bikin. Lê wellahî hin zalimê hey jinga xirabtir in. Dirînin teziya de, dirînin kulana de, li mala de, li dera de, dirînin behsa xelkê dikin. Behsa qusîrê hina dikitin, hina pîs dikine. Ev însanê hûlê ji Xwedê Teala Ezze we Celle wa isleh bikitin. Bila em bizanî heger em behsa hina bikî. Roja qiyametê xêrê me bo însanan çitin. Gunehê wan jî bo me tê nivîsandin. Vêca Xwedê Teala Ezze we Celle me ji va xesletên xelet û pîs biparêzitin. Xwedê Teala Ezze we Celle ezmanê me ji cemî'ê guneha biparêzitin. Rebbê alemê me ji fitnê û fesadiyê, ji bêbextiya û axiftinê înan û birnê jî biparêzitin. Xwedê Teala Ezze we Celle rehma xwe li hewa hemîşka bikitin, rehma xwe li miriyê me bikitin. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.